Lo lê lê şayî û yer wî lê hey lo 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 lê lê şayî û yer wî lê مێڵن بڕواتەوە دەرمانی دڵمی پێیە مێڵن بڕواتەوە دەرمانی دڵمی پێیە. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Di herikîna bernameya me ya îro de wek her hefte ji pirtûka Sosyoloja Azadiyayê Rêber Apo beşek. Şukran Akkurt xwişka girtiyê siyasî navê wî Şakir Akkurt e di derbarê şewtandina înfaza birayê xwe û rewşa wî û rewşa tevayî girtiyan nirxandinê dike, hevpeyvîna wê heye. Bi telefonê jî Songul Tamin biborin. Xwişka girtiyê ku ji beriya demekê Ehmed Tamir ji girtîgehê derketibû tevlî bernameyê dibe, di derbarê rewşa birayê xwe û bi giştî rewşa girtiyan tevlî dibe. Nirxandinên saziya OHD ya di derbarê tecrîdê de û banga wê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û rakirina tecrîdê heye. Bi telefonê jî Botan Behdînan birayê girtiyê siyasî Salihê Reş ku li girtîgeha Kurukçulera Adana Tîpe F'yê dimîne diaxive wê tevlî bernameya me bi bi telefonê. 14 saziyên civaka sivîl û hiqûqê ji bo berdana girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam yê 70 salî Bang li raya giştî kirin û banga hestiyarî jî kirin ku demildest bê berdan. Herî dawî jî tora nûçeyên vê heftê, bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Belê guhdarên hêja bernameyê wek me çawa got serî de van herikîna me anî ziman. Hûn dikarin weşana me li ser YouTubeê, Li ser X û Facebookê, li ser malperê jî bi awayekî zindî me bişopînin li ser weşana radyoya Dengê Gel û biriya gelek malperên înternetê jî radyoya Dengê Gel hûn guhdarî û temaşe bikin, bişopînin. Belê niha jî ji pirtûka Sosyoloja Azadiyê ya Rêber Apo em li beşekê guhdarî dikin. Ev xebata pîroz a 15,000 salan mirovatî li ser piyan girtiye, îro di halê xwe de hatiye hiştin. Xwe amade dikin wê ji serweriya endustriyê re bihêlin. Dema endustriya di bin fermana kar sermayê de bikeve qada cotkariyê, weke yeqîn tê kirin wê rê li ber hilberîna bi lez û berdar veneke. Bi lîstina bi genan yekdestdariyên endustriyê wê axê bixin rewşa dayikeke bi rêya sunî avis tê hiştin. Çawa ku bi spermeke xerîb ducanbûneke bi sihet û dayiktî mimkun nîne, bi tovên bi genên wan hatiye lîstin jî ji axê ber nayê girtin, dayiktiyeke baş a zeviyan pêk nayê. Yekdestdariyên endustriyê di warê cotkariyê de xwe ji vê dînîtiyê re amade dikin. Dîroka mirovatiyê belkî jî di şoreşa herî mezin wê di cotkariyê de bibîne heta dest pê kiriye dibîne jî. Erd, ax û cotkarî bi tenê têkilî û amûrên ji rêzê yên hilberînê nînin, parçeyên hebûnê ne ku ji civakê nabin û bi wan nayê lîstin. Civaka mirov bi giranî li ser ax û cotkariyê ava bûye. Qutkirina civakê ji van mekanan û hilberînê dike ku hebûna wê bi derbxwarineke herî mezin re rû bi rû bê hiştin. Rastiya bajarên mîna kansêrê mezin dibin, hêj ji niha ve vê tehlûkeyê bi awayekî pir eşkere li pêşberî çavan radixîne. Rizgarî bi îhtimaleke mezin û bi rêjeyeke zêde di tevgereke berevajî de tê dîtin. Tevgera ji bajêr vegera li ax û cotkariyê. Slogana vê tevgerê bi her halî wê wisa bê diyarkirin, Ji bo hebûnê ango ji bo manê yan ax û cotkarî yan jî neman. Kar sermaye endustriyê bi axê û cotkariyê re nake yek, nagihîn hev, nake dost, têkiliyeke sîmbiyotîk pêk nayne. Di navbera wan de nakokiyên bi qasî lot û gidîşan datîne û wan dike dijminê hev. Ev dijminahî di civakê de dikare heta bi nakokî û şerên çînî, etnîk, neteweyî û îdeolojîk jî biçe. Lê ev ji wan nakokiyan nînin ku mirov nikare bi wan ji holê rake. Çawa ku bi destê mirov hatine avakirin, bi heman awayî mirov dikare wan ji hev belav jî bike. Îndustrî weke amûrê sermayeyê nakokiya wê bi ax û cotkariyê re ji kontrola mirov û wê de ye. Ax û cotkariyê bi milyonan salî xwe weke ekolojî amade kirine. Eger xirab bibin bi destê mirov nayên avakirin. Çêkirina axê bi destê mirov nîne, Her wiha berhemên cotkariyê û zindiyên din, mînak nebat, vê gavê bi destê mirov afirandina wan di çarçoveya derfet û îmkanan de mimkun xuya nake, bendewariyek welê jî nîne. Jixwe ev îmkan û derfet di rengê mirov de pêk hatiye. Dubarekirina ya pêkhatî ne maneya xwe heye ne jî îmkana xwe. Ji ber ku mijareke kûr a felsefî ye, ez ê zêde pê de danekevim. Çawa ku Fîrewnan bi tenê ji bo paşeroja xwe pîramîdên bi şêwazê qebran xwestin amade bikin, şêwazê robotkirinê yê endustriyalîzmê jî paşerojeke zêde mirov karibe tê de bijî wê nikaribe biafirîne. Ev ji mirov re jî bêhurmetî ye. Hebûneke muhteşem mîna xwezayê li naverastê hebe, çi mane û girîngiya robot û kopyayên wan hene? Dînîtiya sermayeyê ji bo karê li vir careke din derdikeve pêşiya me. Em bibêjin robotan hilberîna herî erzan pêk anî, baş e wexta yên bi kar bînin tine bin wê bi kêra çi bên. Ji vî alî ve îndustriyalîzm hêmana bingehîn a bêkarhiştina mirov e, li dijî hilberîneriya civakê sîlaha herî mezin a sermayeyê ye. Sermaye hem ji bo herî kêm karkeran bixebitîne hem jî buhayên erzan di manîpulekirina piyaseyê de tim û tim sîlaha endustriyê bi kar tîne. Buhayên yekdestdar û pêxîrtengiyên xwe yên ji hilberîna zêde ne ku hêmana bingehîn a bêkartiyê ne, bi vê nevê ferz dike. Di encamê de malên riziyayî û bi milyonan mirovên xizan, birçî û bêkar dibin qurbanê van pêxîrtengiyan. Xwezaya civakê bi tenê dikare bi têkiliyeke xurt a bi hawîrdora berhemê mekanekî di cih de û berhema milyonan salan xwe dewam bike. Ti pêkhatina îndustriyal nikare şûna hawîrdora harîqeya gerdûnê bigire. Ji niha ve li erdê, hewayê, deryayê û ezmanan trafîk gihîştiye asta felaketê. Îndustriya bi sotemeniya fosîlan dimeşe, av, hewayê û hawîrdorê misêwa jehrî dike. Berdêla van felaketan hemûyan daneheveke karê ya dused salî ye. Ma ev danehev hêjayî evqas zirar û ziyanan e? Ji lewra zirar û ziyana bûyî di encama tevahiya şeran de pêk nehatiye. Her wiha ruhber û zindiyên ji dest hatine dayîn jî ne bi destê mirov û ne jî bi destê xwezayê di ti bûyereke din de ev qasî ji dest nehatine dayîn. Îndustriyalîzm weke amûrekî yekdestdarî û îdeolojiyê pirsgirêka herî bingehîn a civakê ye. Divê mirov wê hûr û kûr bixe ber lêpirsînê. Tehlûkeyên derxistine holê bi tenê jî ji bo vê têrê dikin. Piştî ku cinawir mezintir bû û ji kontrolê derket, lêpirsîna wî û girtina tedbîrên di derbarê wî de dibe ku dereng û bêmane bin. Tam dem e ji bo mirov nehêle civak ji civakbûnê derkeve û nebe civaka ferazî, divê mirov vî cinawirî ji destê yekdestdaran bigire, pêşî wî kedî bike, Paşê jî wî li gorî xwezaya civakê bike dost. Wexta ku mirov li dijî îndustriyalîzmê têbikoşe, divê avahiya îdeolojîk yekdestdar a teknîka îndustriyal û bikaranîna wê ji avahiya îndustriyê ya bi berjewendiyên giştî yên civakê re li hev û şêwazê bikaranîna wê ji hev bike, xebateke di vî warî de wezîfeya herî girîng a têkoşîna îdeolojîk e. Hin kom hene ku îdia dikin ew ji statuya civakî û çînî serbixwe li dijî endustriyalîzmê li ser bingehê humanîstiyê têdikoşin, mirov nikare li bendê be ku ew bigihîjin armanca xwe. Ji ber ku komên em behsa wan dikin bi awayekî objektîv dijberî armancên xwe diçin, Bi vê nevê wê weke yekdestdariyê ji îndustriyalîzmê re xizmetê bikin. Ji texmînan wêdetir, îndustriyalîzm xwedî karektereke îdeolojîk, milîtarîst û çînî ye. Weke îdeolojî zanist û teknîk e. Heta di bikaranîna ji vî alî de zanist û teknîka di asta herî bi tehlûke de temsîl dike. Cinawirê endustriyê bi serê xwe derneketiye holê. Em bînin bîra xwe. Burjuwaziya Îngilistanê li giravê, li Ewropayê û li dinyayê wexta xwe li pêngava xwe ya dîrokî ya emperyalîzmê rakişand, Çîna ku îndustriyalîzm hem bi rêxistin kir hem jî bi awayekî herî berfireh û bi lez bi kar anî ew bi xwe bû. Îndustriyalîzm paşê li gorî rêzê bûye sîleha muşterek a tevahiya welatên bûrjwaziyê. Di nava sêberên fînans, bazirganî û îndustriyê de sedsalên nozdemîn û bîstemîn herî zêde yên îndustriyê bûn. Ji ber ku serweriya bûrjwayê ya di van salan de li nava dinyayê pêk hat vê rastiyê eşkere piştrast dike. Heyf û mixabin, Karl Marx û tevgera sosyalîzma pêkhatî civaka nekapîtalîst paşverû îlan kirin û hevgirtina bi bûrjwaya pîşesaziyê re weke stratejîk qebûl kirin, her çiqasî bi zanebûn nebe jî di dîrokê de herî zêde bi vê tevgera xwe dijberî armancê xwe diçin û heta bi awayekî objektîf ketin nav rewşeke welê trajîk ku dikare were maneya xiyanetê. Çawa ku xrîstiyantiya tevahiya 300 sala bû dînê aştiyê bi desthilatdarî û dewletê re îtifaq kir û ev bi awayekî objektîf û bi giranî jî bi zanebûn bi armancê xwe re li hev nekir û bi wan re xiyanet kir. Di tahlîla dawî de xrîstiyantî jî ber bi bayê cazîbeya yekdestdariya desthilatdariyê ket, dijberî armancê xwe meşiya û bû bengiyê şaristaniyê. Ya di îslamê de jî bûyî, hê Hezretî Muhammed sax û pêk hat. Di encamê de li hemberî îndustriya desthilatdariyê têk diçin. Eger di roja me ya îro de tevahiya mirovahiyê bi navê hawîrdorê mîna ku saetên qiyametê nêzîk bibin dest pê kiriye feryad dike, divê li şaxên civaka dîrokî û çînî yên vê bûyerê li ber rohniya tevgerên mînak ên bi heman rengî serwext bibe, wan weke tevgerên hebûna civakê qebûl bike û divê weke tevgereke nû ya pîroz a dînî têbikoşe. Çawa ku ne mimkun e agir bi êgir were vemirandin, di çirava endustriyalîzmê de jî eger tu jiyanê nexî lêpirsînê û tu dest ji endustriyalîzmê nekişînî têkoşîna ekolojîk nayê meşandin. Eger em naxwazin trajediyên nû yên xirîstiyantî, îslamtî û sosyalîzma pêkhatî bibînin, Divê em dersan ji wan bigirin, têkoşîna zanistî îdeolojîk, exlaqî, polîtîk rast bigirin dest. 6. Pirsgirêka civakê ya ekolojîk. Eşkere ye ku pirsgirêka îndustriyalîzmê hem parçeyek ji pirsgirêka ekolojîk e hem jî sedema wê ya bingehîn e. Di bin navekî din de şîrovekirin dibe ku bê maneya dubarekirinê. Lê ekolojî ji îndustriyalîzmê zêdetir mijareke civakî û bi pirsgirêk e ku xwedî mane ye. Her çiqasî weke têgîn were maneya zanista hawîrdorê jî bi awayekî bingehîn ew zanist e ku têkiliya hişk a pêşketina civakî bi hawîrdora wê re analîz dike. Kengî felaketên hawîrdorê li defa hewarê dan bi giranî ketin rojevê, xwedî hin maneyên divê mirov xwe jê dûr bigire di nava xwe de hildigire jî kirin şaxekî lêkolînê yê xweser. Ji ber ku ew jî weke îndustriyalîzmê pirsgirêkeke ji aliyê civakê ve hatiye afirandin nîne, ew weke marîfeta dawî ya yekdestdarên şaristaniyê di rojeva dîrok, dinya û civakê de hatiye danîn. Belkî jî ti pirsgirêk bi qasî yên ekolojîk girîng û giran nebûn ku karibin rûyê rastî yê nîzamên kar-sermayeyê ango şebekeyên rêxistinkirî bixista rojeva mirovatiyê. Bîlançoya sîstema şaristaniyê ya kar û sermayeyê bi tenê ji her alî ve jihevdexistina civakê nîne, hawîrdor tevî jiyana ruhberan hemûyî xistiye tehlûkeyê. Em ê di civakbûna yekdestdariyê bi rengekî ji van rastiyan balkêştir û bibandortir bi çi karibin ispat bikin. Civaka mirov li gorî ruhberên din hemûyan weke xwezayeke mejî û nermiya wê di ser gişan re tê naskirin, Ji xwe di tehlîla dawî de civaka mirov jî hebûneke zindî ye. Dinyayî ye. Berhemê atmosfereke av-hewayê ya bi nazikî û nazenînî hatiye birêkûpêkirin, beridîna dinya nebat û heywanan e. Nîzamên atmosfer û av-hewaya dinya me û cîhana nebat û heywanên wê pê ve girêdayî hemû giştî ne û ji bo civaka mirov jî di cîh de ne. Ev nîzamên em behsa wan dikin gelekî nazik in. Gelekî hişk bi hev ve girêdayî ne, mîna zincîrekê pêk bînin. Wexta xelekek jê qut bibe çawa zincîr bêkêr dibe, xelekeke cidî ji zincîra beridînê jî qut bibe, bivê nevê tevahiya beridînê wê jê bi tesîr bibe. Ekolojî zanista van bûyer û pêşketinan e. Ji ber van sedeman gelekî girîng e. Nîzamê hundir ê civakê bi çi sedemê bişkê jî bi destê mirov ji nû ve dikare bê sererastkirin. Ma ne dawiya dawî rastiya civakî rastiyek e ku bi destê mirovan hatiye avakirin. Lê hawîrdor welê nînin. Hin komên çavkaniya xwe civak, ya rastî bi marîfeta hin komên ji nava civakê derketî û li ser wê bi yekdestdariya kar sermayeyê xwe bi rêxistin dikin bibin sedem. Ku ji xelekên hawîrdorê xelekên cidî qut bibin, felaketên zîncîrwarî yên bi berdînê dikarin hawîrdorê hemûyî di vê navberê de civakê bi qiyametê re rû bi rû bihêlin. Divê mirov ji bîr neke ku xelekên hawîrdorê bi berdîna milyonan salî pêk hatine. Zirar û ziyanên bi giştî di 5000 salên dawî de, bi taybetî jî di 200 salên dawî de weke qutkirina bi hezaran xelekên ji yên bi milyonan salî pêk hatine ku ev yek di nava demeke pir kin de pêk anîne. Reaksiyona şikestinê dest pê kiriye. Pêşbînî nayê kirin ka wê ça were sekinandin. Di serî de rêjeya karbondioksîtê û gazên din di atmosferê de rê li qirêjbûnê vedikin û tê texmînkirin ku halê hazir bi sedsalan heta hezarsalan nayê paqijkirin. Encamên zirar û ziyanên di cîhana nebat û heywanan de belkî jî bi temamî derneketine holê. Lê eşkere ye ku herî kêm bi qasî atmosferê îşaretên hewarê, SOS'ê din. Gemarbûna derya û çeman, çolbûn ji niha ve gihîştine ber sînorên felaketê. Bi tevahî nîşane diyar dikin ku qiyamet ê bi rêveçûna heyî ne bi bêbalansiyeke xwezayê, belê bi destê hin komên xwe weke şebekeyan bi rêxistinkirî bi serê civakê de bê anîn. Bêguman bersivên xweza jî wê bide vê rêveçûnê hene. Ji ber ku ew jî zindî û bi mejî ye. Sînorên wê jî hene. Sebra wê jî heta cihekî ye. Hêza wê ya xwe ragirtinê bi sînor e. Di cih û dema xwe de wê li ber xwe bide û wexta ev cih û dem bê wê dilê wê bi mirovan neşewite. Lewma hemû wê ji xiyaneta bi qabîliyetên xwe û nirxên diyarê wan kirî re berpirsiyar bêne girtin. Ma ji xwe pêşbîniya qiyametê ji welê nehatibû kirin. Li vir armanca min ew nîne ku ez li senaryoyên felaketê yên nû zêde bikim. Lê weke her endamê civakê yê divê 100% bi berpirsiyariyên xwe rabe, em jî bi berpirsiyariya hewce, bi têgihîştina li wezîfeyên xwe yên exlaqî û polîtîk ên ku sedema hebûna me ne, di çarçoya qabiliyetên xwe de ya pêwîst bibêjin û bikin. Di dîroka mirovatiyê de li ser aqûbeta Fîrewn û Nemrûdên kişiyan kelhe û piramîdên xwe gelek tişt têne gotin. Sedema vê yekê eşkere ye. Ma ne Nemrûd û Fîrewn jî çi weke kes çi jî weke nîzam yekdestdarî bûn ku bi îdaya xwedayiyê radibûn. Belê, di serdema destpêkê de mînakên herî bi heybet ên yekdestdariyên sermayeyê bûn yên ku tilmî li pêkharê diçûn. Belê, xwişka girtiyê siyasî Şakir Akkurt ku 30 sal girtî yê Şukrana Kurt di derbarê tecrîda li ser Rêber Apo û tevayî girtiyên siyasî yên têkoşer de axivî. Şukran bi taybetî li ser înfaza birayê xwe rawestiya. Şukran diyar kir ku birayê wê Şakira Kurt li girtîgeha Tîpa Se ya Antalyayê tê girtin. Tevî dema girtina wî qediyayê jî lê înfaza wî hatiye şewtandin û nehatiye berdan. Di dewama axaftina xwe de Şukran Akkurt got ku poşmaniyê li birayê min ferz kirin lê birayê min dema qebûl nekir û got piştî 30 salan ên girtîgehê poşmaniyê li me ferz dikin lê em ê vê yekê qebûl nekin. Lewma li 30 salan ê ku dema girtîgehê derbas bûne şeş mehê din jî zêde kirin û berdana wî hate paşvexistin. Niha jî em ê li dengê Şukrana Kurt guhdarî bikin. Ez dixwazim hinek serê ve van girtiya xeber bidim. Zilma ku li ser wan e, vî tecrîda ku tê de ne ez xeber bidim. Ez dibêm ava çû sê meh, sê çar meh, nêzî çar meh ku ev girtî di girtîgehê de ew jî dibêjin kî em em yanî tu dawa tiştekî nakin li leftecî ser ser me rabe û ser serok jî rabe ew ji bo serokatî ku heta tiştekî ku hene balê ema ema xeberekî jê bistînin. Bêjin ema xeberekî ji malbat jê bistîne ku zame ya sax e yan heye yan tine ye ku em girtiyê me yê zîndana tev de ji bona wî pêşî ketinê de ji xwe ketin birçîbûnê ew nêzî çend çiqasî tê de man ji birçîbûnê derketin ne dertên ez ê bêjim çi yanî diketine ne di goreva birçîbûnê de ema weka ji birçîbûnê xirabtir e. Malbat hîç hez îcar ji wa jî nayne. Ne dertên telefona, ne dertêne gorişê. Hîç agahiya malbatê wan ji wan tune ne û em dixwazin yanî tiştekî bibe. Ez sipî tê hat ti tiştekî nekir û ti çû ba temama ti tiştekî nebû ku yanî hema ez xeberekî bidim ev ji vî awayî ev ew derên ev hepisçî. Em dixwazin ku tiştekî bibe û rojek rojek pêştir em tiştekî ji wan sax bikin û em zanin ka çi ne. Hîç haya malbata ji wan tune ye. Çi hebin, çi tune bin, çi bikin, sax bin, mirî bin, çi bin haya wan ji wan tune ye. Em dixwazin ku tiştekî ji wan bê kirin. Şakir Akurt, A 30 salê birayê min ew jî di girtîgehê de bû li Antalya se tîpî. Antalya se tîpî ji xwe hêja yanî ku cezayê wan xilas bû tev ji derketine. Di di ê birayê min de 30 salî qediya em çûn ceza em çûne ber girtîgehê Antalya. Em sekirîn li wê derê me got ka 30 salî ji xwe qediyaye têderê ji me re xeber şandin got me şeş me ceza dayê. Em ya Îrakê dernaxin. Piştî wê em hatin, birayê min telefon kir. Me got ka ji bo çi vî şeş mehî dane te? Got xeberê me ew kê me nebûne. Sawcî îfada me girtiye. Gotiye kî me got poşmanlix bêjin em poşman in. Ew jî dibê em 30 sal tê de mane, em nabên em poşman em siyê dî jî tê de dimînin. Yanî ketinê derketinê ketinê derketinê belkî 30 sal mabin, ew jî çiqa jî mabin dîsa jî 30 sal nemane. Eva 30 salê birayê min û şeş me jî lê zêde kirin, 30 sal ne yek tiştekî hin dike, 30 sal emrek e. Çimkî însanekî kurd e ji wî bonî 30 sala di dinê de, 30 salê xwe jî xilas kir. Em çûne devê cezaeviyê. Me em li wê derê sekinîn. Got me xwe ji xwe siyê xwe xilas kiriye. Ê tu were berdan. Ji xeyna 30 salî înfaza wî nebe. Înfaza şewtane şeş me jî neyê dike. 30 sal û şeş me dane birayê min. Em vî ewka qebûl nakin. Ez banga edaletê dikim. Ez gazê bangaziya min ji Edalet Bakanî re heye. Ez dibêm bes e, bila çarekê bike ji van girtiyan re. Ê ku siyê xwe xilas dike çima înfazê wan dişewitînin? Çima sê me dine wan ê ku heye sê didin, ê ku heye şeş me didin, ê heye salek didin. Ji xwe wedayê wan 30 sal, divê ji xwe 30 sal tê de nemane. Hûn bên kurd in, mafê kurdan ji xwe tune ye, hûn kurdan hesab nakin. Hûn kurda naxin ti cî. Ti ne tiştekî kurda tine yê. Hema bêjin kurd kurd bûn neyar. Ez dibêm bila ti çarekî ji wan re bikin. Înfaza wan neşewitînin, 30 salê xwe ji xwe xilas dikin. Ji xwe ti bipirsî ne 30 sal e, ji ti bipirsî 29 sal e. Dîsa wî misalî ji em bên tiştekî nabe. Piştî wî salî tiştê ku ji wan tê wî ji wan re dikin. Em qebûl nakin. Em qebûl nakin, em qebûl nakin. Û ya duya jî jî ez ga bangaziya min ji Edalet Bakanî re ye. Ez dibim bila rabin çarekî bikin. Bi sipîtî be, bê kî dibe tiştê ku ê ku kar be îmkana ê be de têl de hebe. Bila çarekî ji van hepisçiyan re bikin. Bila bikin. Bila pêşî ji serokê wan re bikin. Bila hema bişeynin herin em xeberekî jî Ku hilmin tê ev hepisçî me temam jî ê jewka xwe derê. Ne têlefûne, ne çinxe, ne xweşxanê, ne gurşme ya saxiyê ye. Ne ku yanî ew der nayên de em dixwazin ku tiştekî bibe rojek rojek pêştir em dixwazin bibe û ez ji miletê re jî dibêjim, ez ji dayikê girtiya re jî dibêjim, ez ji xweyê girtiya re jî dibêjim, ev in bes e li mala xwe rûnên razên. Bes e, çawa xewa we tê? Çawa hûn re dika xwarin dixwin? Hûn çawa radizên? Çawa eva serê du meha ye ku hûn agahiya we ji zarokê we tune ye, ji birayê we tune ye? Derên werin kolana em dertin. Em dertin kolana werin em bigihîjine me. Em çarekê bikin ji wan re. Gunê re bindest in. Wala em ê xwe em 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 bi şev ji malê xwe de ranazên. Em bên ka rojeka û pêşa rojekî de çiqa ma belkî tiştek be, çiqa ma tiştek derekî be bernê hema yek ji yekê. Ew ev çi ev e, ev e ez gazê wan dikim ev bên werin. Em ê niha li ser xeta telefonê Songul Tamir heye ku xwişka Girtiyê siyasî ku berî demekê hatibû berdan Ahmet Tamir, dixwaze li ser rewşa girtîgehan û her wiha di derbarê hin girtiyan bi taybetî jî rewşa wan ragihîne silavê xwe jî bigihîne wan niha li ser xeta telefonê amade ye. Birêz Songul Tamir hûn bi xêr hatin weşana me. Silav û rêz. Nav xêrê de spas. Çawan û baş nebe. Her bijî spas dikin em bi dengê we kêfxweş dibin hûn jî beşdar dibin rewşa girtiyan jî bi me re parve dikin fermo. Bi rastî ez jî pir kêfxweş dibim dema ku beşdarê nasnamê bername re dibim. Bi borîn ez pir kelecanî me ez bi salan li we digerim. Na na ey reheta xwe bistîne derbarê wê de hesan be û karibe bi awayekî xwezayî jî tevlî bernameyê bibe fermo. Wisa bispa di serî de Serok Apo re û hevalê Serê Çiya re silav û rêzê xwe dişînim. Hevalê girtîgehê teva re hemiya re silav û rêzê xwe dişînim. Bi rastî min dixwest ez tiştekî xweş bêjim lê ez pir nikarim tiştekî xweş bêjim. Hîn jî min çend malbat jî geriya min dixwest ew jî tevlî bernamê bibin ku dengê xwe bigihînin. Zarokên xwe, hevalên xwe teva. Em gelek spas dikin ji bo alîkariya te û xwezî jî ku ew jî tevlî biba. Yanî birê min Ehmed Tamîr birîndarê çavrê piştê 30 sal paşê derket ama hîn jî bi milyona birê min, bi milyona hevalê min, bi milyona rêhevalê min hîn jî binê tehdadan e. Bi rastî bi dema ku birçîbû greva birçîbûnê wa xilas bû. Niha yekî hevalê me bi meha hîn jî têkiliya xwe bi malbata nakin. Nikarin bikin. Ji ber ku hîna tehda dewleta Tirk li ser wa ye. Ne bi telefonê diaxifin, ne guruş heye, yanî ew jî tune ye. Yekî malbat hene bi hefta, yekî malbat hene bi meha. Parêzer jî naçe ba wan. Ez li vir dengê xwe digihînim partiyê me, dixwazim ku me godar dikin partiyê me ku parêzerê me tev. Ez dixwazim her yek birayê xwe bigihînin hevalê me. Çi pirsgirêkê wan hene, agahî keskî ji wan nagire. Ev van qedexa, van tehdayîna li ser wa ye. Hevalkî me jî nû derket do, do pêr ji girtîgehê Kurtuluş Atalay. Ez ji wî ji malbata wî re jî çevronî dibêjim. Bavê wî jî rehmet kir di roberê. Ez dixwazim sersaxiyê sersaxiyê xwe jî bişînim. Û hîkî hevalê me hene gerek ku niha derketana. Belê. Ser sê bi yekî re axivî Erhan. Ew jî nimqe girtîgehê Kayserî. Ama wî bernedane. Kêfî bi tişkî jî nabêjin. Min çend heval jî derketine yanî gerek ku derkevin niha ama bernadin. Gerek psîkolojîk gerek fîzîkî hîn jî tehda li ser wa dane. Ji bo çi nayê berdanê ew jî nizanin. Ê malbat jî nakev nikare têkeve têkiliyê. Ji ber wî agahî keskî ji wan nagire. Belê. Niha ez tiştekî bipirsim. Agahiyên di derbarê girtîgehan de piştî çalakiya duyemîn ku ê dernekevin hevdîtina bi parêzer û malbata re. Yanî çi agahî li ber destê we heye di derbarê wan de agahî gihiştinin we niha rewşa wan çawa ye? Yanî na tenê yek geriyayî li girtîgehê, heval Erhan geriyayî. Belê. Di hefte berê gotiye kî îşte nahêlin em bi telefonê biaxivin, nahêlin em tek em yanî qedexe kirine hem telefon hem guruş. Hîkî heval jî hîkî hevalê girtîgehê jî ji ber tecrîta Serok Apo dernayê telefon û guruşê. Belê ev yanî hejmareke zêde kampanyekê hatibû destpêkirin ku heta tecrîd ranebe wê hevdîtinê nekin. Belê. Ya îşte feqet hevalê ku gere niha ji girtîgehê derketana 30 salê we qediye. Mesela heval Kurtuluş Atalay. Belê. 30 sal û şeş me paşê wî berdana. Yanî şeş me zêde razan. Ama hevalekî me yê dinê ji yekê re gotine du sal paşê tê derê. Ama ji bo çi? Êrê înfaza wan jî qediyayî ne wisa? Ê Erhan Qeya jî qediyayî înfaza wî. Ew jî qediyayî. Hevalê dinê jî pir heval hene wisa. Belê. Ama agahî nade keskî tiştek nabêje. Yanî yönetima girtîgehê bersiv nade wan. Parêzer naçe. Malbat kî parêzer ji xwe ji kîsê xwe şandî. Îja yönetima girtîgehê nayê li biwara têkevî tekiliyê. Belê. Hundirê girtîgehê de jî heval hevdu nabînin. Dibe ortak alan buluşması. Belê belê. Ev jî çênakin. Ew jî qedexe kirine. Ê baş niha em bêjin niha daxwazên xwezayî yên girtiyan li hember tecrîdê derdikevin. Li gelek wana jî ku dema girtîgeha wan jî qediyayî poşmaniyê jî ferz dikin ser wan. Eger dibêjin hûn poşman bin em ê înfaza we bînin cih. A di vî warî de gerek raya giştî çi bike? Yanî li hember van zext û pêkewtiyên li ser zindanan. Yanî meriv ji bo micadela xwe, ji bo şerefa xwe meriv poşman nabe. Belê. Yanî şerefa serê wa bilind e. Belê baş e. Ji bo çi bernadin yanî? Ez dixwazim bira parêzer xwe bigihê wa. Ez dixwazim bira em bê deng nemînin. Îja heval dixwazin tevlî bernameyê bibin ama nikarin tevlî bernameyê bibin. Ew ji bo çi ye? Belê. Yanî ez viya ew kir ez pir ew bûm. Ez bêjim çi yanî ji bo çi? Heval 30 sal di girtîgehê de maye, dixwaze tevlî bernameyê bibe ama nikare bibe ji bo çi? Yanî ev çima vî qedexê dikin? Gelo tiştek awa heye tune? Belê. Merî gerek viya jî bipirse. Belê xuya ye yanî hinek sedemên zextên li ser wan jî dibe. Hinek ji wan belkî Bi wê hincetê tevlî nabin. Me hewl da îro jî gelek malbat jî tevlî bibin. Lê hinek jî bi hicetên cuda cuda dibêjin em nikarin tevlî bibin. Bêguman niha em nikarin tiştekî bibêjin. Lê eger ku kes li hember vê zilmê, vê zextê dengê xwe neke bi rastî jî ev zilm, ev zext li ser girtiyan wê dewam bike. Rast, em gere bibin yek. Heya ku em nebin yek, Em ê bibin perçe perçe. Belê em gelek spas dikin. Gerek dengê xwe bibi yek û gerek hevalê girtîgehê çiqa micadele didin se gere malbat jî gere gelê me jî gere parêzer me jî gere tev bibin yek. Çunkî ji ber ku ev hevalê me Ew rêhevalê me ji bo yekî em jiyanekî xweş, ji bo yekî em jiyanekî azad bijîn xwe dan xwe dan dest, xwe dan ber. Yanî 30 sal, 40 sal hevalê me serê çi ye, gere mere rêzdariyê we bike, gere mere ji bo we canê xwe bide ortê. Belê. Gere mere bibi yek, gere mere tamam belkî tu nikarî tiştek bike ama dengê xwe derx. Belê. Gere me dengê xwe jî derxi. Baş e. Karim viya bêjim. Belê em dawî de eger bi kurtî tiştekî bibêjî bangekî te hebe bi kurtî ji ber ku bernameya me ber bi dawî ve diçe fermo. Tamam. Ez dixwazim hevalê girtîgehê, hevalê serê çiya teva silav û rêzê xwe bişînim. Bi rastî min pir bêriya xwe kirî. Ez pir hevalê xwe agahî jî nagirim. Ez dixwazim hêvî min kî dengê min derçe wan se. Min pir bêriya wan kirî ez dixwazim dengê xwe bigihim wan jî. Hevalê girtîgehê teva re silav û rêzê xwe dişînim. Ji we re jî tev û silav û rêzê xwe dişînim. Belê em gelek spas dikin ji bo beşdariya we em serkeftinê ji we re dixwazin. Silav û rêz. Oldu be serçavê. Belê guhdarên hêja nûçeyê me dirêzê de dosya ku me amadekiyê dibêjin her diçe sazî û rêxistinên civaka sivîl li dijî tecrîda li ser Rêber Apo û girtiyan bi giştî helwestên xwe nîşan didin her wiha ji saziyên hiqûqî daxwaz dikin ku Bi demil dest bikevin tevgerê û li dijî van zextan helwestê xwe nîşan bidin. Niha em li vê nûçeyê guhdarî bikin. Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, OHD, bi daxwaza rakirina tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û girtiyên din ên di Girtîgeha Îmraliyê de tên girtin Hamîlî Yildirim, Omer Hayrî Konar û Veysî Aktaş di 22 yê Çileya 2024 an de bi îmzaya 1333 parêzeran serî li Wezareta Dadê dabûn. Ev şeş meh in wezaretê tu bersiv nedaye vê serdanê û OHD jî li dijî vê yekê ji Baroya Amedê daxwaz kir ku li aqûbeta serlêdanên wan bipirsin. Hevserokên Giştî yê OHD'ê Ekîn Yeter û Serhat Çakmak, hevserok û endamên OHD'ê yên Amedê bi hev re çûn baroyê û serlêdan kirin. Di serdanê de Hevserokê Giştî yê OHD'ê Ekîn Yeter diyar kir ku li Îmraliyê tecrîdeke girankirî tê meşandin. Ekîn da zanîn ku wan weke parêzerên gelê Kurdistanê û hem jî yên gelên bindestên Tirkiyê gelek tekoşîn dane didin û got, Parêzerên OHD'ê jî di nav de 1333 parêzeran di meha Çileyê de serî li Wezareta Dadê dabûn. Tiştê ku em dixwazin bi vê serlêdanê bi dest bixin ev e ku Em balê bikişînin ser mijara tecrîdê û di derbarê vê mijarê de rayedaran daxuyaniyekê bidin me. Lê di vê qonaxê de tu bersiv ji serlêdanên me re nehatiye. Elbet ji aliyê hemû parêzeran ve tê zanîn ku tecrîd li Girtîgeha Girava Îmraliyê hem di qanûnî û hem jî di peymanên navneteweyî ku Tirkiye jî girêdayî wan e ti bingeheke hiqûqî nînin. Ekîn anî ziman ku ev bêhiqûqiya ku tê kirin qebûl nakin û wiha got. Ev rewşa derqanûnî ya ku derketiye holê pareke mezin di krîza civakî de heye. Girtîgeha Îmraliyê laboratuwara ceribandinê ya bêhiqûqiyê û binpêkirinan e. Bi taybetî riya çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi riyên demokratîk di rakirina tecrîda li Îmraliyê de ye. Hevserokê Giştî yê OHD'ê Serhat Çakmak jî behsa serlêdanên navborî kir û got, Wan serî li Baroya Amedê da. Çakmak diyar kir ku wan berê jî ev serlêdan kiribû û wiha dirêjî da axaftina xwe. Baroya Amedê jî ji bo şikandina tecrîdê hin hewldan kirin, lê heta niha rayedaran ji bo rakirina tecrîdê tu gav neavêtine. Herî dawî Wezareta Dadê serlêdana me red kir û got, Tecrîd tune ye. Çiqasî bibêjin tune ye jî bi gotinên wan rastiya tecrîdê ji holê ranabe. Rastiyeke tecrîdê ya bi salan e didome heye û ji bo rakirina wê ti gavên fermî nehatine avêtin. Komeleya me rakirina tecrîdê her tim di rojeva xwe de digre. Em xebat û serlêdanên xwe bê navber didomînin lê yek ji wan jî nehatiye bersivdan. Her çiqasî bersiv neyên dayîn jî heta em negihêjin encamekê dê xebatên me bidomin. Baro jî ji roja ewil ve ji bo rakirina tecrîdê xebatê xwe dimeşîne. Em ji bo vê yekê jî spas dikin. Herî dawî Cîgirê Serokê Baroya Amedê Mehdî Ozdemîr axifî û da zanîn ku Girtîgeha Girava Îmraliyê 38 meh in bin tecrîdê de ye. Ozdemîr bi lêv kir ku Ocalan û girtiyên din di bin tecrîdeke bê navber de ne û ev tişt gotin, Pêvajoyeke ku tê de mafên herî bingehîn jî tên binpêkirin bi awayekî siyasî û ne hiqûqî tê meşandin. Me weke Baroya Amedê dawîkirina tecrîdê hem ji Wezareta Dadê û hem jî ji Yekitiya Baroyên Tirkiyê daxwaz kiribû. Nehiştina hevdîtina hevalên me yên parêzer ên bi miwekîlên xwe re jî xaleke balkêş e. Em ê serlêdana van hevalên xwe yên parêzer ku endamên baroya me ne weke berê bi awayekî baldarî bimeşînin. Em ê berpirsyariya xwe ya ji bo bidawîkirina binpêkirina mafên bingehîn bi serlêdanan pêwîst pêk bînin. Hiqûqnasên ku dixwazin aqûbeta serlêdanên xwe bizanin îmzeyên xwe teslîmî Cîgirê Serokê Baroyê Mehdî Ozdemîr kirin. Belê me dixwest em yek ji birayê girtiyên siyasî Botan Behdînan birayê girtiyê siyasî Salihê Reşko li girtîgeha Kurukçuler tîpa F'yê ya Adaneyê dimîne. Em beşdar bikin em rewşa birayê jî jê bipirsin. Rewşa li wê girtîgehê çi ye? Belê niha telefona me jî amade ye. Birêz Botan Behdînan silav û rêz tu bi xêr hatî weşana me. Birêz Botan Behdînan hûn dengê me dibihîzin silav û rêz. Belê birêz Botan Behdînan hûn ser xete ne gelo hûn dengê me dibihîzin? Fermo. Lê mixabin xeta me hat qutkirin bi hêvî me hevalê me li ser teknîkê amade bikin heta amade bikin em ê Nûçeyeke xwe de jî pêşkêş dikin. Ji bo girtiyên nexweş girtiyê nexweş yê 72 salî Mehmed Emîn Çam û tevayî girtiyên din jî. ku rewşa wan giran e û nikarin li girtîgehê jiyana xwe yî rojane û debara xwe ya rojane jî bibin serî, ji bo vê jî banga berdan û hişyariyê li raya giştî hate kirin. Em li vê nûçeyê guhdarî kin nirxandinên va çardê 14 saziyên rêxistina civaka sivîl. Fermo. Li Sêrtê 14 sendîka, komele, rêxistinên pîşeyî ji bo girtiyê bi nexweşiya giran ê 72 salî Mehmet Emîn Çam daxuyaniyek dan. Mehmet Emîn Çam li Girtîgeha Bişêriyê ya Batmanê tê ragirtin. 24 ê Gulanê krîza dil derbas kir û ew rakirin nexweşxaneya Batmanê. Anjiyo bû û do careke din birin nexweşxaneyê. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku ji ber krîza dil a Mehmet Emîn Çam ew ji bo girtiyên din ên nexweş jî bi fikar in. Hat gotin, girtiyên nexweş ên bi tena serê xwe nikarin jiyana xwe dewam bikin, mafê wan ê tenduristiyê tê astengkirin û daxwaza rawestandina ceza jî tê redkirin. Di daxuyaniyê de tê gotin ku Saziya Tiba Edlî bi raporên dûrî zanistê dema girtina girtiyên nexweş dirêj dike. Bi vî awayî jî nexweşiyên wan girantir dibin. Hat xwestin ku têkildarî girtiyên nexweş li nexweşxaneyên lêkolîn û perwerdê, saziyên tenduristiyê yên nexweşxaneyên zanîngehan rapor werin amadekirin. Her wiha hat xwestin girtiyên bi nexweşiyên giran tavilê bên berdan û mafê wan ê jiyanê bê parastin. Saziyên ku daxuyanî dane ev in, Sendîkaya Kedkarên Posta û Ragihandina Weşan û Çapemeniyê Haber-Sen, Komeleya Çand û Ziman a Botanê Botan-Der, Komeleya Mafê Mirovan IHD Şaxê Sêrtê, Sendîkaya Kedkarên Buroyê bes Şaxê Sêrtê, Civata Rojnamevanan a Sêrtê, Baroya Sêrtê, Konfederasyona Sendîkayên Kedkarên Cemaweriyê KESK, Sendîkaya Kedkarên Xizmetên Rêveberiya Xwecihî û Şaredariyên Giştî Tüm-Bel-Sen, Nûnertiya Bajarê Sêrtê, Konfederasyona Sendîkayên Şoreşker DÎSK, Sendîkaya Kedkarên Xizmetên Civakî û Tenduristiyê ses Şaxê Sêrtê, Sendîkaya Kedkarên Zanistî û Perwerdeyê Eğitim-Sen Şaxê Sêrtê, Sendîkaya Mamosteyên Şaxê Sêrtê, Yekîteya Odeyên Mîmar û Endezyaran TMOB, Nûnertiya Bajarê Sêrtê, Sendîkaya Kedkarên Cemaweriyê, Baskê Xizmetên Sewalkarî û Hawirdor, Daristan û Çandiniyê Tarım Orkam Sen, Nûnertiya Bajarê Sêrtê. Telefona me amadeyê hevalê me li teknîkê dibêje, niha jî Botan Behdînan birayê Salihê Reş girtiyê siyasî li girtîgeha Kurukçuler Tîpa F'yê ya Adaneyê niha li ser xeta telefona me amade ye. Silav rêz birêz Botan Behdînan. Gelek spas hevalê Nêşa, roj baş were. Her bijî spas dikim. Em destpêkê ji wê mijarê dest pê bikin. Niha pêngava girtiyên siyasî li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye derbasî qonaxeke nuh bûye. Li hember tecrîdê helwestê xwe nîşan didin, dibêjin em ê dernekevin hevdîtinan, ne bi malbat ne parêzeran re û em ê telefona jî nekin. Ev çalakî derbasî qonaxeke ku cidiyeta vê tecrîda girankirî nîşan dide û banga hestiyarî li raya giştî kir. Li ser vê mijarê tu çi dibêjî fermo? Rast e herê dawî birayê min a çûn û rû bi rû hevdîtin pêk anî. Belê. Berî em bibêjin wê biryarê pêk were. Li wê derê gotina ku wî anî ser ziman Salihê Reş dibêje, Dibêje me hêvî dikir raya giştî gelê me malbat li vê pêngavê xwedî derketana, li hember tecrîdê derketana. Mixabin tiştekî wisa em bibêjin zelal nebû. Ji bona wê jî bi giştî girtî helwestekê nîşan didin. Aslında vê helwestê tenê li hember dewleta Tirkiyê nîne. Yanî ew ev dewleta Tirkiyê vê tecrîda ku em bibêjin ji xwe zaten 25 sal, 26 sal e Rêberê Gelê Kurd hatiye girtin. Ama vê sê salê dawiyê jî yekcar deng nayê bihîstin. Hebûn û tunebûna xwe niha tenê di nava girtiyan ne, di nava gelê me de jî nîqaşekî mezin e yê. Ji bona wê yekê jî bendewariyekî mezin ji gel hebû, ji malbata hebûn. Mixabin serî de em hemû malbat li vê pêvajoyê em xwedî derneketin. Wan jî got yanê vê saetê şûnde guha malbata qebûl nakin, parêzera qebûl nakin, malbatê jî qebûl nakin, hevdîtina jî qebûl nakin û dernakevin yanê wisa em bibêjin biryarekî topyekûn ji hêla xwe ve girtine. Ê bi rastî niha meriya dikare viya bibêje hevalê Yusuf. Kerem ke. Eger eger em malbat û gel û em bibêjin ê ku bi rastî li vê îradê xwedî derdikevin, eger em helwesta girtiya fam nekin, wê dema pêşiya me de ji bo me gişa, serî de malbat, ji bo me gişa wê pirsgirêkê pir mezin bibe. Çim lama girtî çalakiyê xwe roj bi roj helwesta xwe mezin dikin. Yanî tiştê meriya dikare bibêje îro de em li hember derkevin, îro de em karibin tiştekî bikin, em niha de bikin. Yanî bi kurtasî wisa gotin ku em dernakevin. Ev jî aslında tenê li hember dewleta Tirkiyê nîne, vê helwesta vê dawiyê, helwesta vê dawiyê li hember CPT mesela ana meriya dikare viya bibêje. Di her gotinê de, di her rewşê de dewletên Ewropî dibêjin em xwedî demokrat in, em mafê însana, mafê xwezayê em diparêzin, hiqûqa me ji bo mirovayî a herî hêja û bilind e. Yanî mixabin belkî di gotina de, di slogana de ya jî em bibêjin di civînê xwe de wisa dibêjin, dikarin raya giştî bixapînin ama îro ev hiqûqa CPT û ev hiqûqa navdewletî ji bo Rêberê Gelê Kurd tune yî û nayê şixulandin. Ev jî ev jî meriya dikare viya bibêjî. Yanê bi rastî bixwestana dewletên Ewropî bixwestana wê vê pirsgirêkê di hundirê çend sala de nebêjin ama hundirê çend meha de wê safî bikirana. Ev biryara ku hatî girtin derheqê serokatî ku agahî nayê stendin û di nava tecrîd û tecrîd û tecrîd têrê nake. Wek hûn dizanin yanî her hefte parêzerên Rêberê Gelê Kurd li em bibêjin ji bo hevdîtinê serlê didin, dibêjin sê mehê din me disiplîn daye, sê mehê din me disiplîn daye. Ev jî ji bo me, ji bo rûmeta me, ji bo şerefa me a miletê gelê Kurd bi rastî êrîşekî pir mezin e. Gerek em viya jî bibînin. Yanî ez dikarim Pirsa ewilî wisa bersivê bide. Belê, herî dawî dema me jî diqede lê bi kurtî ez dixwazim bersiva vê bidî Birêz Botan. Niha Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo bi xwe di axaftina xwe de jî û helwiha girtiyan jî di çalakiyê xwe anî ziman. Tecrîd ne di şexsê Rêber Apo de li ser girtiyan û di şexsê van girtiyan de li ser tevayî gelê Kurd tecrîdeke Girankirî heye. Pirs ne pirsa kesekî hatî girtin, pirsa doza azadiya gelekî ye. Niha ji ber vê jî ev planên qirkirinê heye. Ê niha bêdengîk heye. Xwedîderketina berxwedana girtiyan bi asta tê xwestin pêk nayê. Ê ji niha û pê ve bi kurtî gerek çi bê kirin? Yanî bi çi şêwazî gerek hewldanên hiqûqî wê çawa bin, tekoşînê, çalakî, bi çi rengî? Çalakiyên rewayê demokratîk em dibêjin, di pîvanên demokrasiyê yên gerdûnî. Fermo. Rast e, niha meriya li ser du mila dikare bimeşin, yanî ji bo ku ev biryarên bê hiqûqî û bê mafê mirovan, em bibêjin îro ku li îrada gelê me li hember Rêberê Gelê Kurd hatî xistin, Meriya dikare li ser du mila bimeşe, yek di warên Bakurê Kurdistanê de û di du li derveyî welat em bibêjin ê ku li Ewropayê jiyan dikê, yek em mesela mînak bibêjim ê ku li Ewropayê jiyan dikê dikare spîtî zextê li ser spîtiyan bikin. Em dikarin baskê li ser bikin, em dikarin bibêjin ev hiqûqa we girtî yê hûn ê xwe zelal bikin. Hûn ê di dîrokê de li hember gelê me, li îrada gelê me hûn ê niha de xwe zelal bikin. Ev CPT jî belkî însan gelek şaş fam dikin. Ev CPT îrada îrada dewleta Almanê, îrada dewleta Fransî, îrada dewleta Belçikî, çiqas dewletên Ewropayê heye ji vana tê avakirin. Û va dewletana gerek meriya ji wan re jî bibe, Kurdên ku tevî em bibêjin li kî derê jiyan dike bira bibe. Lazim e her dewlet îro Di vê rewşê de helwesta xwe li hember gelê me zelal bikî. Em dikarin yanî lobiyekî, dîplomasiyekî û çalakiyekî wek te got demokratî bi aştiyane meriya dikare zextê li ser wan zêde bikî. Yanî hinkî dî meriya dikare sivîl îtaasizlik jê re dibêjin. Belê. Çalakiyên çalakiyên sivîl tenê em herin mesela mîna ez ê bibêjim li ber barofa li ber trênê stasyona ya jî li ber parlamentoya tenê çalakiyê ne em dikarin hinekî din ku jiyana wan jî. Em bibêjin bira zor û zehmetiyê bibîne, tengasiyê bibîne, bira bibîne ku bi rastî gelê Kurd di vê noqtê de îrada xwe diyar kiriye û çi dibe bira bibe. Mesela îro serî de Salihê Reş û di hezarek girtiyê me hene. Yanê sibe du sibe em bibêjin biryarekê dinê bigire, em ê çawa hesabê vê rojê bidin, em ê çawa hesabê xwe bidin, em ê çawa herin li xwe meze bikin, em ê bibêjin bi rastî em Kurdên welatparêz in, şorişger in ya jî yanê wisa meriye dikare lê meze ke hevalê jî. Belê em gelek spas dikin Botan Behdînan ji bo beşdariya te, em serkeftinê ji we re dixwazin. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim em bûn dengê girtiya. Ji bona wê yekê jî eger dîsa dubare gotina dawî heval belkê dirêj dike. Eger yanê pêvajo wisa ku em niha de vê îrada CPT û vê îrada Anqerê ku li ser rêberê me heq dîne, em vê îradeyê neşkînin, em nagên tu mafekê. Eger azadiyak hebe, bazariyak hebe, ancax li ser rêberê gelê Kurd berdambûn şûnde, azadbûn şûnde meriye dikare bike. Belê em gelek spas dikin ji bo beşdariya te serkeftin be. Spas. Belê guhdarên hêja niha jî di herî dawî jî tora nûçeyên me hene fermon bi hev re guhdarî bikin. Hevserokê Şaxê IHD a Sêrtê Mehmet Nûrî Ekîncî diyar kir ku dê ji bo girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam ku li beşa çavdêriya werte tê tedawîkirin serî latekeyê bidin û da zanîn ku xetere heye ku Çam dîsa krîza dil derbas bike. Girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam ê 72 salî ku li girtîgeha Tîpe T a Bişêrî ya Êlihê tê ragirtin û di lîsteya girtiyên nexweş a Komeleya Mafê Mirovan IHD de cih digire, di 24 ê Gulanê de krîza dil derbas kir. Çam rakirin nexweşxaneya herêmê ya Êlihê û li beşa çavdêriya awarte tê ragirtin, li ser gurçikê çam kîs û li ser mejî wî tumir heye. Her wiha ziravendeka çam hatiye girtin û roj bi roj jî ker dibe. Hevserokê Şaxî IHD a Sêrtê parêzer Mehmet Nûrî Ekincî di şeva çam rakirin nexweşxaneyê çû nexweşxaneyê. Ekincî diyar kir ku de mareke li rexê çepê yê dilê çam xitimî ye. Ne me û ne jî malbata wî nikare bibîne. Pijişk got ku hem ji ber kalîte û hem jî ji ber nexweşxaneyên din dibe ku dîsa krîza dil derbas bike. Dê çam du rojên din li beşa çavdêriya awarte bê ragirtin. Ekincî bi bîr xist ku di demên berê de Nexweşxaneya Lêkolînê ya Êlihê ji bo çam rapora dikare di girtîgehê de bimîne daye. Lewma serlêdana wan a ji bo saziya Tipa Edlî, ATK, hatibû redkirin. Ekincî got ku dê dîsa ji bo çam serî li ATK'ê bidin. Ekincî diyar kir ku dewlet mecbûr e girtiyan biparêze û wiha domand, Bi hezaran girtiyên nexweş hene. Êdî taqeta wan nemaye. Gelek girtî nikarin bimeşin jî. Li girtîgeha Pişêriyê lêgerîna nava dev tê ferzkirin. Yên li dijî vê derdikevin jî nikarin tedawî bibin. Rewşeke bêrometiyê heye. Lewma naçin nexweşxaneyê û dema naçin jî terkî mirinê tên kirin. Ekincî axaftina xwe wiha qedand, Serokkomar cezayên fermandarên 28 ê Sibatê efû kir. Lê heta niha tu caran ji bo Kurdekê ev biryar nedaye. Mixabin ji girtîgehan cenaze derdikevin. Girtî yan dema ku li ber mirinê tên berdan an jî cenazeyên wan derdikevin. Ev rewşeke polîtîk e. Qanûn tenê ji zagon û xalan pêk nayê, her wiha wijdan e. Em jî hêvî dikin ku wijdan bikeve pêşiya qanûnan. Endamê Komîsyona Girtîgehan a Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê UHD û parêzerê girtî Kuday Vedat Ece diyar kir ku Kuday tenê dikare bihnê bistîne û got, Girtiyên nexweş ji nedîtî ve tên. Ece diyar kir ku Kuday jî ji ber nexweşiya xwe ji girtîgeha girtî ya tîpa T a Tekirdagê sewqî girtîgeha tîpa R ya Metrîsê hatiye kirin û got ku nexweşxaneya bajêr a Tekirdagê ji bo Kuday şeş mehan biryara talûkirina înfazê daye. Ece anî ziman ku piştî Kuday sewqî ATK'ê hatiye kirin, ATK biryar dayî ku înfaza wî li girtîgeha tîpa R bidûme. Ece got. Di qanûna înfazê de bi tu awayî pêşxistina înfaza kesên ku cezayê muebedê yê giran li wan hatiye birîn nayê pêşbînkirin. Helbet li vir hinekî îstisna hene. Ji ber ku di sala şazdemîn a beşa duyemîn ya Biryarnameya Serokkomariyê Qanûna Înfazê de hatiye diyarkirin, di dozên kesên nexweşên giran û penceşêrê tê talokirin an jî sekinandina înfazê heye. Lê belê bi guhertina rîziknameyekê yek saetî talokirina înfaza girtiyên nexweş an jî sekinandina wê pêkan e. Ece diyar kir ku di nava asayîbûnê de siyasetmedarên Kurd û girtiyên nexweşiyê wan giran in ên Kurd tune ne û got, Me di 23 Gulanê de serdana Kuday kir. Daketibû 41 kîloyan. Tenê dikare bêhnê bistîne. Girtiyên nexweş Serdar Yildirim, Ergin Aktaş û Kuday di heman odeyê de dimînin. ATK ji bo her siyan jî gotiye nikarin di girtîgehê de bimînin û nikarin bi tena serê xwe pêdiviyên xwe dabîn bikin. Lê dîsa jî muwekilên me bi îdiaya ji bo ewlehiya civakê xetere ne nayên berdan. Ece anî ziman ku dewlet hêza xwe ji edaletê distîne û got, Ger hûn edaletê ji dewletekê derxînin, Ew dewlet dibe organîzasyoneke derqanûnî. Bi dûbendî nêzî girtiyên nexweş dibin. Girtiyên edlî, çete û yên 28ê Sibatê de hatin darizandin û bi biryarnameyeke serkomariyê di şevekê de têne berdan. Lê yên siyasî ku êdî nikarin bi tena serê xwe bijîn, bi destê ATK û helwesta dewletê nayên berdan. Ger rewş wiha be, Wê çaxê mirov nikare behsa edaleta dewletê bike. Dest ji asayîbûnê berde, mirov nikare behsa tu tiştî jî bike. Însiyatîfa ji Girtiyên Nexweş re Azadî li ber avahiya IHD ya Anqereyê ji bo balê bikişîne ser rewşa girtiyên nexweş daxuyanî da. Aktîvîstên mafê mirovan bal kişandin li ser rewşa girtiyê nexweş Siddiq Gular ê 84 salî ku li girtîgeha Menemena Îzmîrê tê ragirtin. Rêvebera Navenda IHD Nuray Çevirmen di daxuyaniyê de axivî û bi qasî wan tespît kiriye 651 jê girtiyên rewşa wan giran in û bi qasî 1517 girtiyên nexweş hene. Nuray Çevirmen bal kişande li ser rewşa girtiyê nexweş Siddiq Guler ku rewşa wî giran e û got ku nikare hewcedariyên xwe yên jiyanî dabîn bike û pêdiviyên wî bi alîkariyê heye. Nuray Çevirmen bal kişande li ser nexweşiyên Guler û rewşa wî ya giştî û destnîşan kir ku ji ber pirsgirikên wî yê tenduristiyê nikare derkeve hevdîtinê. Çevirmen ji bo Guler banga berdana wî kir û got ku ji ber rewşa wî giran e û îxtiyar e divê demildest bê berdan. Belê guhdarên jem hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.